دەمەم بچیک بین مەگوتنێ سەرخەبوون پڕ دەبیست و پڕ هەنجۆڕنجی مانزۆنی وەتەیە سەرخەبوون چییە؟ مە دەبیست دەگوتن سەرخەبوون و کوردستان و حتی ڕۆژێ پڕ کەسن هەنە گوتنێ سەرخەبوون دەبیسن نزۆنن وەتەیە وێ معنێ وێ چییە؟ ji ber wê yekê ku em bi hevdiro hînî vê gotinê bibin û em sekin weteyê serxebûn çi ye? Îcar weteyê serxebûn çi ye? Serxwe yanê bi tenê xwe yanê korek heye ez dixwazim bi tenê xwe li ber wî korî bim. Yanê ez dixwazim bi tenê xwe molek xwe bikirim. Ez dixwazim bi tenê xwe ajûkeyek xwe bikirim. Ez dixwazim bi tenê xwe erdî xwe erdekî bikirim. Ez dixwazim bi tenê xwe tiştekî xwe çêkim. Serxebûn yanê bi tenê xwe yanê tiştekî ku bi tenê xwe ava bike. Yanê ku tu tiştekî bi tenê xwe çê bike. Em dixwazin welatî xwe bi tenê xwe ava bikin. Em Kurd dixwazin bi tenê xwe li welatî xwe miqayîd bin. Weteyê serxebûn ev e ku ez dixwazim tiştekî bi tenê xwe ava bikim. Bi tenê xwe li malê xwe miqayîd bim. Em bi tenê xwe rêberiyê welatî xwe û milletî xwe bikin. Bi tenê xwe. Em naxwazin tu kesî xerîb ji derve were û serkêşiyê me bike. Em dixwazin em ser bi xwe bin yanê bi tenê xwe bin. Em naxwazin tu kesî xerîb were xwelserî me xwe bike serek. Em dixwazin ku Xwedê hinekan ji me rake û bibin serek. Ji me bin, Kurd bin, em bi xwe bixwe bin. Yanê bi tenê xwe bin, ev serxebûn e yanê. Serxwe yanê bi tenê xwe. Em dixwazin bi tenê xwe erdî xwe av dim. Yanê ez dixwazim bi tenê xwe erdî xwe av dim. Xwastekê bo vokalê me Kurdan ev bî ku em bi tenê xwe xizmet welatî xwe bikin. Kesî xerîbî jî xwe di nav me de tune ye. Erd erdê me ye û em azad in. Him vê erda bo vokalan dayî me û him jî Xwedê dayî me. Em dixwazin bi tenê xwe erdî xwe av din. Em dixwazin bi tenê xwe erdî xwe biparêzin. Îcar weteyê serxebûn ev e. Yanê bi tenê xwe tiştekî ku tu bi tenê xwe çê bike. Tiştekî ku tu bi tenê xwe çê bike. Tiştekî ku tu bi tenê xwe li ber be. Îcar niha we zanî ku weteyê serxebûn çi ye? Piştî zanebînê we bi gotinê serxebûn niha çê bî? Hîn dixwazin bi tenê xwe li welatî xwe miqayîd bin, an hîn dixwazin ku hinek xerîb werin nav milkî me û me bin destî xwe bikin? Îcar niha ez ê vê pirsê li ba we bihêlim. Îcar hîn dixwazin hîn bi tenê xwe bin, ser bi xwe bin, an hîn dixwazin ku yekî xerîb were wetêkê bin destî xwe. Îcar weteyê serxebûn çi ye? Ku bi tenê xwe tu tiştekî ava bikî an bi tenê xwe dilber tiştekî be. Îcar hîn dixwazin hîn bi tenê xwe bin, an hîn dixwazin yekî ji derve were wetêkê bin destî xwe. Vê pirsê ez ê ba we bihêlim.